Yılmaz abi niye kaçtı? Yılmaz niye kaçtı? Onu çok düşünen var. Ben bir kavga da mı? Hünermend, derhêner, filmsaz û artîst Yılmaz Güney bi navê wî yê rast Yılmaz Pütün di yekê gulana 1937 de li Edeneyê ji dayîk bûye. Yılmaz Güney bi eslê xwe Kurdekî ji sêwereka Rihayê ye û bi nemala wî Zaza ye. Yılmaz Güney li zanîngeha Anqereyê hukuk û li zanîngeha Stenbolê jî iqtîsad xwendiye. Dema ku li Stenbolê xwendekar bû bi derhêner Atif Yılmaz re dinase û bi vê nasiyê gava ewil davêje sînemayê. Di demekekin de jî dibe lîstikvanekî berbiçav û li tevahiya Tirkiyeyê tê nasîn. Yılmaz Güney ji ber fikir û ramanên siyasî di sala 1972 de hat girtin û 10 sal cezayê hefsê lê hat birîn. Her wiha li gelek girtîgehan hat ragirtin û bi efûya giştî di sala 1974 de hat serbestberdan. Piştre jî li Fransayê bicih dibe û xebatên xwe li wir didomîne. Yılmaz Güney di fîlmên xwe de bi piranî li ser mijarên rexneya pergala siyasî, civakî, mafê mirovan û azadiyê sekiniye. Di jiyana xwe ya hunerê de gelek berhemên giranbiha li dû xwe hiştiye. Ji wan berheman yol, sürü, umut û duvar yên herî navdarin. Güney di nav salên 1960 û 1980 de gelek fîlm kişandin û gelek xelat wergirtin. Yılmaz Güney roja nehê îlona 1984 li xerîbiyê li Fransayê di 47 saliya xwe de jiyana xwe ji dest da.